Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan, xweşhal în careka dî em wîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe bi zalalî. Bîner û guhdarên berêz, bernamê vê carê bi mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Samî Etrûşî, şilovekar û çavdêrê siyasî ev bername dihête pêşkêşkirin heger Xwedê emir da me. Babetê me dê li ser peywendiyên Herêma Kurdistanê yan em bijîn peywendiyên Hewlêr û Bexda bîtin, di heman dem de dê li ser seredana Kazimî jî axivîn bo Herêma Kurdistanê, seredana wî çi tê de bû, evê seredanê çi îtîfaqiyat hatine kirin, di vê seredanê de çi nameyek bûbû xelkê Herêma Kurdistanê û di heman dem de bo desthilata Kurdî û bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hejmareka pisyarên wekî dî yên wekî vana jî dihêne giftûgûkirin heker bi kerema xwe hîn bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser seraser çava bo bernameyê bi zelalî. Zor spas herî sax bî silav. Zor zor spas. Em ji wî dest pê bikeyn mamosta seredan gelek çêd bin. Xelkekî melel jê çêbû, dilgiranî jê çêbû. Şandê Kurdî çû Bexda, şandê Kurdî hate Hewlêrê, şandê Kurdî çû, bes şandê Kurdî çû, çû, çû. Herî ev e bo vêk nakin, bo heta vê gavê va şanda negotiye xelkî ev e wereqeyeke em ser vê pêk hatîn. Xelel li kîrê ye, xelel li navbeyna Herêma Kurdistanê de ye ku heta vê gavê neşêdin tiştekî rûn û aşkera digel Bexda îmza biketin yan jî hikûmeta Bexda bi wa tişta razî nîne, ew ên hikûmeta Herêma Kurdistanê di bin milê xwe digirît û dibete Bexda. Pêşiyê êvar baş bo te jî bêguman û bo bînerên Badînan û bi taybet bernamê te yê Zelalê. Zor spas. Hêvî dikem berdewam û serkeftî bî di karê xwe jî de tu. Înşallah. Her danûstandineka hebîtin bêguman vedikêşît. Demekê bo hey vekêşanê û heta gehne rêkeftinekê. Ev e tebîetê hemî de Demê tebîî borî. Bes neke bûne sal. A vica babet girêdaye bi hindê ve wextê du layenê ku gelek wekî dibêjin rîşa yanî kêşê tu wa. Şor bibine xwarê. Wisa şor bibine xwarê ku bine wekî rîşa rîşeyî bin. Nîne ne derkevin. Rast. Zehmettir dikevin bêguman. Û Kurdê tu zanî Kurda berî ku Herêma Kurdistanê kêşe li gel Bexda hebûyne berdewam. Evroke eqliyeta erebî ya şofînî rastiyeke vê çi car înkar nekin. Be'sî bên, şîe bên, sunne bên, her kesekê bêtin hez diket mewzuekê nawendî bîtin, merkezî bît, biryar hemî biryara wa bîtin, li Bexda bîtin. Ev êdî bine layengirek bûwa an jî paşkeftiyek bûwa. Ev eşlayekî ve Kurdistanê jî xwe dît. Kurdistanê dît herêmek bû peyda bû, destkeftiyek kefte destî, nav siyaseta alemî de bû reqemek, pêşmergeyê dewrek bînî. Feyden her yekî divêtin tiştî bi dest xwe ve bîn, çend şêt. Ji evroke mixabinî ve ez bêjim, ev demê nû ke em tê de dijîn gelek car ez dubare dikim va roja em evî demê borî de lawaztirîn demê Herêma Kurdistan tê re diborîtin, hikûmeta Herêma Kurdistanê ji 2003 heta nû ke lawaztirîn helwîstê hey li gel Bexda. Mixabin. Ji ber çi taban egerê te ne eger tenê hikûmet bi tenê ye. Û êna me çend kawdaneke rûy dayne li Kurdistanê em zanîn. Ji referandûmê bigire piştî referandûmê û rastî ez. Belê temam. Te gotî zelalî ye hemî tişta belê belê bi zelalî ye. Yani ragihandina referandûmê ye 16 Oktober û ketina Kurdistanê ye. Babetê aborî ye bilindbûna neftê demekî dan û ke hatine xariya neftê ku Pişta xwe germ kir bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê petrolê xilas petrol hema minet bi buca Bexda nebû DAIŞ e û nakokiyê Kurdistaniya. Ev hemî eger in û çendî. Nakokiyên navxwebûyîne eger yanî cenabê te amaje. 100% ew xala serekî ew e ku heta nûke Kurdistanî bi dengekî neçûyîne Bexda demekî de 2003, çarê, pêncê, şeşê heta dehê nehê jî dehê jî ez şêm bêjim Kurdistanî êk bûn. Listê cida jî bûn Bexda. Bes bo beramberî babetê di Kurdistanî êk deng bûn. Bîra min tê çunku ez endam bûm li wêrê min ê dîtî. Bixwîne, dîrokê sehkeyê her babetekî girêdayê bi Kurdistanî ve hemî xwe dikire êk deng. Bes nûke yanî kêmtirîn tişt babetê girêdayê bî dibû nimûne mewzûê cotyara ye. Babetê cotyara ye ku mafekê, şayistê cotyarê di me ne. Her sehkê çend xwedan li Bexda hene û her yekî cida. Ev ê dibîşt min ho kir, ev ê dibîşt min ho kir. Tu bûş tu dê wekê bûş in kom nakin vî karî. Ji şinîka here babetê ji here gering giringtir mewzuê Kurdistanê ye û şayistê pêtiviyê di xelkî Kurdistanê vîca çi bûce bûce bî çi mûçe bîtin. Îca ev hemî girêdayîne wekî me gotî çendîn xala ve bes wekî min gotî evro hikûmet geleka lawaz e. Lewma jî tiştayê ji dest dide. Bexda ev lawaziye çend bi xwe bi delî vedîtiye ku wekî em kurdî dibêjîn qirka me bigirî bêjte me we vêt we nevêt hîndê jêr vê fişarê guhê xwe dene me û dê vî tiştî îmza kin yan dê van tişta radestî me kin. Êkiş axiftinêt ereb ereb dibêjin nav ereba de belave ye xwe li medresa me xwendî vêca hesa eker geyte siyaset me medara padê çi bîtin bêjte te ferq tesud. Lêk vebe. Lêk veke da şê biye seyîdê wa biye mazinê wa. Heke eve ew bikin pakî kî wekî dibêjin dorka den heke te bi xwe tefrîqa xwe çêkiribî. Ne ku Bexda çêkiribî. Bey ew xwe. Û bêjî kerem ke vêca were di nav me de em cida cida ne. Vêca lewma Ez dibêjim eyba here mezin ya ku Kurdistanî ew e êkdeng nînin taban ev jî egerê di xwe heyîn. Eku em bêjin êkdeng nînin ji ber siyasatê yanî bêjîn va hizba li gelê kin bê bawerî û thiqet nemaye bi êk û du serkirdê tu wa pêk nakin serkirdê tu herekî tiştekê serî dî ferz dike dibêje çendîn babetê di girêdayî ne bihindê ve bes ez dibêjim xaleke gere giring e. Meselêt mûça û gendaliyê û ew parê ku li Bexda tête Herêma Kurdistanê tu nabînî ew jî bûye egerekê serekî ku ev rûke Bexda hindek nuqta zafê di Herêma Kurdistanê bîn. Nimûne dê birre pareyekê firê ketin bişe te bo mûçê filan heyviye kes nizanî kî ve çû yan nîviş wê da xelkî nîva dî bû hindek li hena çû kes nizanî çi lê hat. Ev e çend bûyîne eger ku Bexda Wekû xala fişarê ser Herêma Kurdistanê kar bîn bişte Herêma Kurdistanê ez ê parê hişik firê dike me def hîn neşên belav kin û diristayî ser xelkekê belav kin. Ez zanî Seyda Bilbil ev e wekû siyasetmedarê di Bexda di vê sehbetê digehin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê yek car bûdca Iraqê ewa bo hatiye hinartin wekû eva texsîskirî di bûdcê de nehatiye mezaxtin. Yek car jî qenaatê di min boçî çunku bûdcê de li Bexda Bo nimûne beşê perwerdê ye, beşê tendirustî ye, her beşekê hebîtin û kel bûdce li Bexda ya dabeşkirî herî Tamam e ser wezareta. Bizabit ew dê ji wê wezaretê bo derêxin derev Kurdistanê bes wekî dibêjin kom firê dikete Kom dê firê ket. Ev e bayê hemî wezareta kerem ke bibe. Bizabit Kurdistan dê ser esasê bûdca xwe dabeş ketin. Vêca ev ê fêrbûn zan mesela bûdca darayî hindek hate derxankirin bîra min tê carekê li Endamekê wezaretê, fermanberekê wezareta darayî bû me ev behse kir. Gotî em tirêniştîne danûstandinekê de kak Nêçîr wî demî de serokwezîr bû û hevalê tu kak hîne wekû misteşar gel hazir. Wezîrî li wêrê wezîrê darayî pisyar kir gotî me hindek pareyê hatine terxankirin bû salane hindek xanî hindek wekî dibêjin wehdêt sekenî bêne avakirin hemî parêzgeha yekê akincînê hemî parêzgeha vê bêne avakirin. Ev e hinde sale hijmartibûn bi reqem wî demî de got gotî yê hatîn bo Kurdistanê wel Hevlêr û Silêmanê Erbîlê ava kiriye heta vî axiftinê fermanberî gotin got Nêçîrvan kak Nêçîr lê zivirî gote yê dixwe wazifê dixwe gotî tiştê wisa heye. Gotî ez benî heman tê gişt nav bûdcê de em nav bûdcê de ye. Waqe. Yani ev ne nekamiyeke ez bim ku hikmet we biket an ne neket bes ev ser wê nimûne wa te înay ka Bexda ha jê heye. Ha jê heye yan ne? Bexda ha jê heye. Ev parê te firêkirin jî bû mûçêt fermanbera firêdiket bû mûçêt fermanbera bes zanî te hikmeta Herêma Kurdistanê li ser şiyanê xwe yani dê êvîca wî kom ketil ger hindekî dê ew ew hikmet dibîşt ez qerz kem ew hindek ji petrolê têtin Ew her du hizbê desthilat de ez nizanim ka çi aliyê te bin. Elmuhîm wî parê me zêxî din. Lewma ez bêjim ne ew ne fişarek e. Bes fişara giştî ew a ku hikûmeta Bexdad şê dixite ser Kurdistanê bilfiil gileyê xelkî ne berdam ku mûçê me nagehin, wez'ê xelkî berev xirabî ve çîte. Êdî deng gehişte Bexda. Heker wextekê deng negihişt jî bes êdî deng bi sanahî gehişt. Yanî taybet piştî Kazimî ev cihe wergirtî û hikûmeta Iraqê îstîlam kirî. Ez bijim deng êdî zîtir gelek digihît xwe heta berî Kazimî jî bêtin. Çi eger e ku berî nûke hin deng nedigeşt vê gavê zî dengê digihî. Bêguman dîsa ew jî kart Destê Kazimî zî digihîtin yan rêkên gihiştinê pitir çêbûyne. Ne bi dîtina min ew babetê wekî me gotî nakokiya di nav me Kurdistaniya de bi xwe babetek e. Bes berî nûke jî hebû bes berî nûke jî hebû yanî ser wextê hemî Serokên hikûmetê her ev nakokî hebû. Rast. Lê vê carê vê gavê deng pitir zîtir digehît. Axir tebîetê kêşa û girifta jî ev e Sêde Bilbil hindî dirêj dibîtin û neyêne çareserkirin zehmettir dikeve. Rast. Dê deng jî ser bilindtir lê. Bizabit. Demekî de hindeka şermînî ve. Gazî dikir gotî bila mûçê me ser Bexda ve bin. Nûke elenen perlemantarê nivîs de perlemantarê Kurd de wê îmza diketin bêştin min divêtim ser Bexda ve bîtin. Feyden kêşe wextê neyne çareserkirin destê serkirdên Kurd bi xwe ve bêguman diçine Bexda. Wî demî de ew kêşe û girift mastir lê. Zor baş e. Hatina Kazimî bo Herêma Kurdistanê erê ew name ye ku gelî xelkî yan hikûmeta Herêma Kurdistanê êdî ew xîlafêt me hey çêbûn yan jî tenê hatineka zor tebîî bû her wekî çîte Felûce, her wekî çîte Kerbela, her wekî çîte Basra û Bexda û Mîsil û her cihekî dî wisa bû. Hatina Berêz Kazimî bo Kurdistanê ya corî bû. Bilfiil ya corî bû ya new'î bû ne nameke bi tenê tê da bû. Dehan name tê da bûyne. Wekî. Namek ji wa bo Kurda bû ku bilfiil ez carê heke canibê wekî bîjin pozitif behs bikin, îcabî behs bikin, ez ê berhev im, danûstandina gel we bikim, rêkeftina gel we bikim, her tiştekî min we'd daye we, soz dayne we ez bikim, ev êke dîtina min. Nameke bû serkirdayetiya Kurdî. Nameke bû itmînana Herêma Kurdistanê wekû hawlatî jî dîsa ku ez nehatime dijayetiyê li gel we bikim, ez ê hatîm ne wekû heta hindek serokwezîrên dî jî ez ê hatime nav xelkî de ber hindî jî hate nav xelkî. Bizabit. Hate nav xelkî çendîn serkirde hatîn yê Iraqî yê hatîn yan serkirdeyê dîtîn yan zadek pêk ve yê dixwarîn û. Teyareyê hatiye cihekê diyarkirî wê li wê rebe ve çûy. Bes eve çûna wî di nav xelkî de. Cida cida da. Yani bilfiil divêtin bo xelkî diyar biketin ku ez yê we hemiya me. Pişka we ya bi taybet we ya heye. Eger bû ku wisa dengekî mezin lê bêt hatina wî bo Herêma Kurdistanê. Bezabet e. Çimku ev hatina dengekî gelekî mezin lê hat wekî hemî carê dî nebû. Lewma xelkê me yê Kurdistanî nedîtê welew hindek her dîsa sehtkenê ev ereb e û erebî barî pê xwe pê neînin. Ew babetekê dî ye. Ereb bît ne ereb bîtin, me vêt me nevêtin, mişkîle hinde caran xweş bît keyin. Kurdistan Iraqeka yekgirtî de. Kurdistan zimnî Iraqeka yekgirtî ye. Seyde Bilbel yanî nizam derfet bûbû hingê an ne bes dema referandomê de yanî şeva referandomê jî çendîn cara min axiftinê ez xwe li gel referandomê bûyme. Belê. Hemî li gel bûyne an bêjin zorbeyî ne xelk. Bes her me digotî xwe ji Bexda ve nekin recaen hemî Da bêjin em ji Bexda xilas bila wezîrê me bêne ve perlemantar bila çend da pasaporta bidirînin. Babo tu her Bexda zimanî Bexdayê zimanî Iraqê yî. Roja te serbexweyiya xwe ragehand wî demê bêje ez û Bexda Eve çend xaleka lawaziyê heqîqet dîş me Kurda da ku ev tişte çêbûy û ew peyvêt mezinêt hatîne gotin êdî Iraqê xilas em dê bîne cîranêt baş me Iraq telaq da û bay bay Iraq û heta dîmayê eve çend bûyne Tiştêt nexweş, peyvêt nexweş, dîfme wekû kiyanê kurdî li Bexda mamosta. Zor bes ya giring ev e em bîjin bo çi welê dêtin. Kurd hetano ke kar li ser hestî dike, ser atîfê diket, kar li ser babetê stratejî yê dîrdirêj, dîrxayen, dîvxandinê dirist naket. Atîfe wî difekêşît. Hel yanî em bijîn wekî bijîn çawa piçekê germ bibîtin, piçekê babetek bête tezrê da qenaet pê hebîtin xilas di kulen xwe detê di rexê dî hemî ya ji bîr ket. Dev rexê dî hemî tarî dibin li dev. Ev e xeletiyeke hera mezin e. Lewma welê diketin ku Kurd li ser vî esasê atîfî wekî me gotî hinde care di wekî Sedamî hindeka reqisîn bo Sedamî jî. Mane Sedamî çi bi serê me îne. Kazimî jî ez xwe li gel hindê me destxweş bûyî ku hatine nav Kurdistaniya, destxweşî bûyî ku çûye erd erd serdan kirîne, ez gel hindê me çunku em pêtivîne çareseriya kêşit xwe li gel Bexda bikeyn. Ne mewzû li gel Ereba ye, ne Kazimî ye, ne Şîe ne, mewzû ev eyne. Em ê di gelek em ê di Iraqekê de xilas yanî bêtin xelkê me em hemî wê pêdagiriyê bikeyn kakê min em ê di Iraqeka ê girtî de rast e em Kurdîn Wekî gelek welatê dî mamosta gelek netewe tê de hene lê hemî pêk ve dijîn û bê kêşe Me pê tiviyê di xwe pê heye. Belê belê. Yanî ez bijim dîsa Seyda Bilbel ez xudanê hindê me. Nav naxa xwe de her hîvîdar im rojekê bêt ez bim eyalê min bît neviyet min bît heke piştî kengî bîtin. Serbexweya Kurdistanê em ji devî. Bes ew babetekê dî ye. Bes bila kes evî jî nefirûşî te Kurda bêj te Kurda wellahî bêj te wî kesî yê ku ev rûke dewa mûçê xwe diket wellahî tu mirovekî Tu ne kurdperwerî an tu xayînî. Kokê min hemî kurdperwer in. Bes berî kurdperweriyê tiştekê dijî hey kabra birsa da nemirît. Yanî tu bişêt kurdperweriyê bi rê ve bed. Bizabit. Vêca ev ev e şikila me em dê ser canibekî atifî çîn. Yani ke em bû Kazimî bû nimûne. Yani ez xwe êk şwa me dîsa dibêjim te li pêşiyê min behs kiriye. Hindek postê xwe jî da min îne nexarê. Ew mumkin min li hindek medyaya gotî. Dîtina min karîzmaya Kazimî. Karîzmayeka dîsa ya corî ye, new'î ye hatiye hilbijartin bo Iraqa dahatî û ez xwe mu'ceb im pê. Ez destxweşiyê jî lê dikim û ez bêjim dê şêt karekê. Yanî baş encam de ev başiya hevî herikî pişkeke. Pişkeke bo Kurdistaniya, pişkeke bo Ereba, pişkeke bo xwedê xwe, bo pişkeke em bêjîn bo menteqê navçê bes muhîm dê tiştekî îcabî pêşkêş ke. Ne mana wê mana ez wekî bêjim piştgîrê Ereba me û harîkarê Ereba me heş Ereba bikim. Mewzu ev nîne. Dîsa em pêtivî Kazimî jî ne. Pêtivî Bexdayê ne çiko siyaset wisa dixwazî. Siyaset fenna berjewendiya ye. Tête lêkdan ku heker Kazimî neşêtin Iraqa Iraqî rabgirîtin û sim'et û kerameta Iraqiya bo bi zivrîn te ve bît zora bi zehmet bît yan jî hema nebît kesekê dî bişêtin we biket. Cenabê te çi? Her carekê derfetek bo hindeka têt. Tamam. Bes ya giring ew e Kazimî bo çi dê şêt pitir wê encam de dawete keremkirî ku bilfel Iraqeka Iraqiya giştî bîtin. Iraqeka hêz ya bi zehmet e, va zirûfa de ne Kazimî ne kesê dî neşêt peyda bike. Bes şêt rêçkeyekê bidanît yê dî fî jî re bêt yanî wekî welatên pêşkeftî mecbûr bibît çend salê dî ne ke bîte ser rêkek. Bîte dergehek. Belê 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 çimku vêtin mirov herfekê dest pê biket mamosta vêtin jimarekê dest biket îşala ev ew jimare bît. Hêvî dikeyn. Tiştê wekî me gotiye karîzmaya wî corî ku ne li gel serokwezîranên dî wekî êk nebûn. Tenê Elawî ew derfete hebû bes dîsa wî demî de şerê here mezin navêna Şîa û Sune de hebû ya bi zehmet bû Elawî wî karî encam bidetin. Bes tecruba 17 salê di hukimraniyê, serdestê di hizbên Şîî welê kir ku qenaeta xelkî kamil çêbîtin ev hizb bi de'we bît an her hizbeka dî bît kesayetiyê di wa neşên wî encam biden ewa te kerem kirî. Boçî çunku her bi eqliyeta taîfî dê şer şûl ketin, her bi eqliyeta dînî dê şûl ketin, her bi eqliyeta terefî bes terefê xwe dê girîtin. Kazimî eve nîne. Kazimî ne mena wê bê dîn e, ne mena wê mezheb nîne. Bes ha ji va babeta nîne ye hatî wekû siyasetmedarek karê siyasetmedariyê biketin. Lewma ez bêjim pitir derfet bi wî heye çunku ew xwe daye layekî ji wa wekî bêjin întîmaeka unsurî bîtin ya mezhebî bît ya dînî bît. Lewma bi wî derfet pitir e ku bilfeil xwe bide te niyasê mirovekê niştîmanî ye. Cuzekê wan nama min gote te hatina wî bi Kurdistanê name bûn bo şîa jî. Bo Sinna jî. Hing behsî min dikin ku ez bes bo Kurd meselen ev rike jî hindeka tesrîh dan dijî Kazimî hişyar bîtin an roja hatî Nesir cab firê kir bo hişyar bît min ra çi peywendiya li gel Herêma Kurdistanê neketin bin jêr destûrî nebîtin. Yanî tehdîdê bo tên. Dema çûye Başimax û çûye Îbrahîm Xelîla Zor giring e ku serok yekemîn serokwezîr e piştî 2003 hatiye Herêma Kurdistanê û çûye wa ca nameke bo jî kê şweşiya e biket ev e min kir. Ewê şêtin Um Qesr li destê layanê Şîe bînte derê yan em bijîn kontrola wê biketin yan heger çi nebîtin çavdêriya wê jî biketin. Çend giring e bi wa her diyar biketin ku ez şêm derwazê sinûriyê di Herêma Kurdistanê jî welê bikem ne bi tenê yên ku destê layanên Erebî de bin. Agedar bim, muraqib bim li ser pişkekayê bo min bêtin. Herêma Kurdistanê bo çi min gote te lawaztirîn dem daye borîtin. Çunku her demekî bî Bexda hêvî dikirin bes sicilatê Îbrahîm Xelîl û Başmax bibînin. Hêvî dikirin. Mistehîl bû bibînin. Çunku derfet bû çênebû. Her gav behsê bûdcê dikirin. Zimnî bûdcê de dana ku lazim e gumirkiya pişka wê bû te hinartirin bo Bexda neta hinartin. Dumayekê min neçar bûn Bexda dibirîn. Ji ber bûdcê dibirîn hema. Feyden gehişte merhelekê evroke Herêma Kurdistanê wezîrê Herêma Kurdistanê elan diketin biştin dirist e Em keyne babetekî elektronî, mewzuê derwaza, wî demî de heke elektronî bû bêguman dê misteheqatê di Bexda jî çin û yê di Herêma Kurdistanê jî bû ên. Ev rike yê razî bûy Kurdistan ku 50 sedê di wa derwaza teslîmî Bexda biketin rojekê we me gotî ku xewn wa dîtin Bexda dît ku bes sicila bibînin. Mamosta eve di berjewendiya kê de ye? Xelk yê keyfxweş bît ku eve dibîte sîstemekî elektronî, ev gumirkêt ku heta vê gavê hewe dî turumbêl tê de tatin û çûn û hîn tatin û çûn û hewe pare û da xelkî da çi netate berîka hewe hînê di keyf tu şî bêjî xelkî di keyfxweş bin êdî dahatê wê heta hedekê dê bi sîstemane ser xelkî Iraqê bi giştî hête dabeşkirin. Xweyê Om Qesr jî digel yê Zaxo jî. Dilxweşiya xelkî ez bêjim bila tendê de bîtin ku ev danûstandinê gelek pozîtîf îcabiyane hatine kirina beyna Herêma Bexda de ku gehiştine rêkeftinekê jî ez şêm bêjim ku bes maye elan kin ka wekî bêjin îmza li ser bikin. Ev e geleka giring e. Ew peywendiyê tedê werê kin ku Iraq bi giştî hatina Kazimî jî wekî me gotî dîsa dilxweşkeriyek e ku Iraq bi giştî û Herêma Kurdistanê pişkeka wê dê beref corekê îstiqrarê veçîtin. Ku ev îstîqrara madî ku mûçê di xelkî bête dan, bûdce pîç pîçe bête dabeşkirin ser wezareta pişên hindek karên îstîsmarî bikin. Ema ku dibêjî qenaatê min ku babet bes mewzuê sistem sistemkirina elektronî bû derwaza ku bîte çawa bîjin dilxweşkerek bû xelkî ez xwe gel hindê nînim çunku her dîsa hikmet in sêde bilbel hikmet in dê rêk kevin ew rêkeftina he muhîm gel dev Bexda giring ew e ku rêjeka wa gumirka teslîmî Bexda bête kirin da bişêtin wekî me gotî namê xwe bigeyîntin da bişêtin peywendiyê xwe yê li gel layenên şîî hêz bêxîtin bes ne mena wê dê hemî tişta wekî bêjin ji Herêma Kurdistanê stîn vê jî ji bîr nekin. Dîtina min digihine rêkeftinê li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê. Xelkekî divê digihine rêkeftinê xelkî nebêtin eve faşil bît yan yêdî xelkî divê digihine rêkeftinê Kazimî bît îşallah Nûrî Malikî bît hema kî bît bes xelkî çi divêt meîşet divêt. Daxwazên vî xelkî tiştên tecîzî nebûyne yanî her li hatina Kazimî jî Hatina her kesekê dijî tiştekê tecîzî nebûye got bîtê wellahî min vêtin tu bû min xanî ser banê heyvê çêke. Yê gotiye min vêtin bes bijîm yanî tiştekê mezin nebûye. El gel te me sêde bilbil min gava dîl gel hevalek jî rastî ew minaqeşe dike her mîdyayê tiştek belave kiribû. Yanî carê eva serkirdêt me yê di kurd vî demî de borîn bêguman hindek ezme bûn hindek nexweşî bûn hindek tengavî bûn Kurdistan sera borî. Bes hemî dema jî Serkirdê me yê Kurd derfeta bo hey bêne di nav xelkê xwe de. Ewa te kerem kirî ku xelkê me yê Kurdistanê bes eve divêtin, xelkê Kurdistanê çiş serkirdê xwe yê Kurd nevên. Bi tenê divêtin bi xwe lê bikene xwedan. Ew wextê bêjin lê bikene xwedan ne manaya îttîhameke bo serkirdê Kurd an bo hizbê Kurdistanê ku ne xwedan in. Xwedan in, babo xwedan in. Bes miqesir in. Teqsîriya kirî. Bila biçine nav xelkê xwe de. Te amaje Kazimî kir çûna nav xelkî de. Ev çûna nav xelkî de bi qemîsekî. Yanî ew qemîse li vê Kurdistanê bû tişt. Ê ew qemîse ew qemîse bû çi? Min berî bernameyê sehbeta gel gel te kir. Ez nûke jî dibêjim ew tehedî. Tehedî ez dibêjime serkirdê me yê Kurd protokolat nexwendîne. Protokolê siyasetê diristî bû nehatîne gotin hindek ji wa gelek ji wa. Hindek dizanin heta hedekî cêbecê bikin. Êk ji protokolata ew e nav xelkî de. Tu wextê tê nav xelkî de rîbatê xwe bêxe ezîzê min. Da xelk şiûrê bi te bike tu jî wekî wî yî. Vê tu wekî wa bî. Wekî wa bî vîca heke te qemîsek kiriye heke te tîşêrke te tîşêrtê kiriye ka çil ber te ye. Mimkin bîtin cilkê kurdî bike û biçiye di nav xelkî de bes xelk şiûrê bike tu bi pişkekî ji wa yî. Eva Kazimî kirî ne tiştekî gelekî mezin bû. Bes li dev me geleka mezin bû çi ku me mezin bû çi ku me kesê xwe wisa nedîtiye. Me serkirdî xwe wisa nedîtine bû. Bû nayna nav xelkî de. Serkirdê me wextê çîtin. Xel ne mena xelkî nabînîtin. Me çend serkirde dîtîne xelk dîtîne. Dê gazî ket ez dê ême filan bajêrê min hinde kes divên. Ê dewroberê tu dê çin jê girin were tu filan kurê filanî filan kurê filanî hîn dê. Û vê bêje. Hîn dê gehnê. Hîn dê gehnê. Bila bêne nav xelkî biçîte silavekê li bazarî biketin biçe nav bazarî de. Bê nabêjme te bila babetê xwe yê emnî hezerê wer bigirî ne mişkile. Bes çine nav xelkî de de guhê xwe bidene xelkî. Kazimî çareseriya kêşêt wan naketin wa ew mirovê dîtîn hemiya Kazimî. Mistehîl e. Pişkekê wa babetê cotyara ye giştî ye dê zivirî teve wekû wekû sistem wezareta darayî ka çi hedê her wê ket. Çi tiştî zêdetir naket. Bes îhtîmal e paldanekê bû biket bêjin ka pişekê pêş bêxin ka zehmet nebît ka pişkeka diya bît an vî demê tê de. Nav wê mianatê de yanî dît ka xelkek çendê di mianatê de ne wekû bi têlefonekî ki gotî yan rêka raportekê dîtiye. Meqseda min sêde bilbil serkirdêt me newêrin bêne nav xelkî de tu zanî bo çî? Giring e. Newêrin çiku dizanin nakin wî şûrî. Pê ve nayêtin. Ji ber wez'ê xwe îqtisadî dizanin, bes qasa xwe dizanin, ber ka çi ye? Nakokiyê xwe hizbî dizanin, newêrin, çunku di ên sozekê dene xelkî neşên bikin. Çi sozê di mezin nedene xelkî ezê min. Kazimî sozek da, cotyara got ez zivrim çareser kim. Min bar e. Heta hefteyeka dî îhtîmale nabîte kêşe te heyveka dî, dê hindek parê cotyara firê ket jî. Bes ne mena dê kêşe çareser bî. Yê 2014 ne heta nûke. Bes xweş e tu Tîvçûneka dirêj divêt evê. Ne hema di rojekê de dê tu bê nav xelkî da bêjî ez jî xwe danim, ez jî welê pirsyar kem. Dê kem, dê kar kem. Serkirdê me jî bila bêne nav xelkî da. Mûçê fermanberan e. Tu ji çi ditirsî? Were nav xelkî da bêje baba yanî ebsa tu ji xelkekê daxwaza hiqûqê xwe diketin, mafê xwe diketin ne serokwezîr. Parêzgar naşine nav xelkî da. Parêzgar yanî qayimqamek naşine nav xelkî da bêje baba kare me talîbê te çi ne? Dihêlin xelk vêca bîte mişkîle û tiştê dijwar peyda bîtin. Ez bêjim eve kêşa me serkirdaye bila biçine di nav de guhê xwe bidene xelkî pişkekê wê. Ew ê mumkin çareser kin, ew ê dî sozê bidenê. Ez ê kar kem ser çareserkirinê çi tê de heye? Zor baş. Mamosta ez ê vir me ser xalekê ku çinku cenabê te gelek ji mêje li Bexda her li 2003 û heta vê gavê jî cenabê te seredan digel Bexda hene û dibînî rewşa Bexda çawa taybet ya me Kurda. Cenabê te behsê hindê kir ku di demekê de Kurda senga xwe gelek hebû. Tu ji dibêyî Kurda çênebûn. Boçûna Kurda boçûna serekî bû. Heke tiştek jî çêba bît Kurda pişka mezin tê de heba çi dahatî de ba yan her tiştek ba. Bo çi vedigeriye ve? Nebû hindê vedigeriye ve ku Kurda kesek li wêrê hebû Xwedê jê razî navê wî Mam Celal bû. Evrûke çend bêyî Mam Celalî bi kiyanê Kurdî ve diyar e li Bexda. Kurd çend evrûke dabêjin wellahî postê serokatiya komarî tiştekî hema remzî ye û hema protokolî hema tewqîeke îmzeke xelas. Ê hingî jî her ew îmze bû û her ew poste bû çi navê dî pê ve nebû serok komar bû bes boçî hingî tiştêt me rêk û pêk bûn. Kurda senga xwe hebû. Çawa vê gavê xelk hemî dîv kesekî keft navê wî berêz Kazimî ye li Kurdistanê. Wextekê wextê cenabê Mam Celal Xwedê jê razî li kolaneka Bexda heke hatibû çûba deh cara hindî vê gavê xelk dîv wî jî digeriya. Çi çêbû hosa em lê em bijîn ev çerxe lê zivrî û û em hosa keftîne di vê ezmê de çend bê Mam Celalî jî bi me ve diyar e û çend baş e em bînine bîra xwe. Bêguman Mam Celal ku rehmeta Xwedê lê bîtin siyasetmedarek bû yanî ew jî dîsayê cûrî bû li Iraqê giştî. Çunku ew demê ewî siyaset kir zorbey zorê dike siyasetmedarê me yê Kurd îhtîmala wî demî de bicîkek bûye. An jî hema nav siyasetê de nebûye. Lewma şarezayeka zêde bû çêbûbû. Bilfiil zanî dî çawa reftarê li gel her kesekî kirtin. Reftara misteweyata ji biçîkî bigire Heta ku serok wezîrek bîtin wî demî de ku kar gel kiriye bi îtîbarê bilindtirîn kese ji bilî wî ku ew serokomar bûye. Ez zanî dî çawa reftarê li gel şîa ket, sunna ket, kurda ket, sabiya ket, enwaê mirova dît û em gel jiyanî demekî de rast e wekû parlamentarek ne ku ez li gel bûyme. Bes çendîn helwîst me jê dîtîne. Bilfel tiştekê nimûne bû, ez neşim bêjim sanehiyê tu dubare bike ev e. Dubarekirina ya zehmet e. Bes giringiya wî xalê ew te kerem kirî di kîrê de ye Doktor Mehmûd Osman ku dîsa yek ji siyasetmedarê dêrînê me yê di Kurdistanî ne bêguman. Axiftineka geleka ciwan li def me mecmueka parlamentara wî demî de em genc bûn digote dem parlamentarê genc. Gotî mixabinî Kurdistan hêşta 2007 bû. 2007 bi axiftina wî gotî Kurdistanî qusîriyeka mezin a li dev heyî setkene Bexda du cihê teyîn Bexda û Washington gelek bi kêmasî setkene heta noke. Min got me gotê çawa kêmasî? Got heta noke xemê naxwin ku nwênerê gelek mezin dan nevêrê. Wî demê taban Mam Celal li wêrê bûye. Bes qesda wî endam perlemanê ew me hilbijardin. Em hatine hilbijardin û çûyne wêrê. Digot yanî em hatine vêrê şes heftê mirovek. Tu here sehkê çar mirova jê nagirî ku bên jê bêtin ku pişêtin şûrekî biket, kar biketin. Gazinda wî ji hindê bû. Hindek kes dîtibûn, babetê hindek kesan bû. Vêca qeza min behsî ba Bexdad kir û Washington gotî bê pê tivî ye. Serkirdên me yê Kurdistanî. Lobiyê me li vêrê bi hêz bî. Ne bes lobî. Dibêjte li astê here mezinê serkirdên me yê Kurd me li vêrê bin. Çunku sehkê biryarberdestê Iraqê kî ne? Yanî serok hizb in. Ne parlamentar in. Malikî parlamentar bû, navê parlamentarî bû, bes serok hizb bû. Hizb bû, belê. Her kes Eyad Elawî serok hizb bû, bes endam parlamanek bi navî tate gotin, bes biryar biryara wî bû. Lewma vê serkirdêt me yê here mazin biçine wêrê, mixabinî ve roj bo rojê em ê lawaza firê dikêne wêrê. Roj bo rojê serkirdêt mazin hema neman eslen pêne li wêrê û bo çî çunku çavê kêm em ê seh dikêne Bexda wekî doktorî gotî, em seh dikêne bes pirkirina hindek kursîka ye. Hindek wergirtina hindek posta bide, hindeka razî ke, dilê we xweş ke, emma tu ne here biryarê li wê bide. Here rîne xwarê, yanî tu zanî Seyda Bilbil ferq e çend meha carekê tu rînşnekê li gel hindek mirova bikê. Ferq e tu her du şeva sê şeva rînşnekê bikey. Li Bexda ew derfete hebû. Tu li gel hemiya rînê xwarê danûstandina bikey. Boçûnê tu wa bizanî, tesîrê li hindeka bike, yê di me dê ên wekî me gotî bes li kêşa li girifta ê ku dibînin, ê tu neşê biryareka mezin bidî. Saetekê de tu neşê çareseriya wê bikî. Bes eger tu li wê rê bî, tu şê hindeka çawa ew kar dikin li ser me, nakokiyek peyda dikin, tu neke nakokiya peyda ke. Bes here wez'ê xwe şerh ke. Ser mesalihê xwe Biza bi kar bike, vîca ew qusîreka here mezin e bi rastî. Min hez kir mamosta ez pitirya demî digel cenabê te min bes birader bêjine min demê te hinde. Zor zor supas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Her sax bî silamet bî serkeftî bî. Memnûn im bo te. Bîner û guhdarên berêz supas bo we ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Kerema xwe eger Xwedê emir da me di xelekên dahatî de em dê hevdu bînîn. Xatira we.